Baş. Ez ê niha biçim Viyanna, Nemsa, Jiyan Emîn bi min re. Jiyan min li gelek vîdeoyê te temaşe kirin bi rastî. Axaftina te eslûb weke kesekî terapî bikî. Tu bi xwe jî muhendisa kîmyayî. Çi hîşt ku tu berî xwe bidî vê mijarê, mijareke ku gelekî gelekî girîng e jî. Çi bû sebeb Jiyan? Dem baş mamoste. Destpêkê ez ez xwendekar im hîna sala çara deme. Hîna em nebû muhendis. Baş e tê bixêr bibî muhendis. İnşallah. Lê ev mijar ez karim bêjim ji 2013 2014 min dest pê kir ez pirtûkan bixwînim û her dem min digot ev pirtûk yanî çi de çi pirtûkên pirtûkên girêdayî zanistê bin, pirtûkên sofîtiyê, hişkirina Xwedê, olî bin yan jî pirtûkên ez bêjim dîrokî bin. Her dem min digot ev pirtûk hemî xwazin tiştekî bi tenê bêjin, tiştekî bi tenê bigihînin me. Lê ew tişt yanî ji min re ne diyar bû. Hêdî hêdî min xwend ez giha min bê yasayên gerdûnê, qanûnên gerdûnê, qanûnên qewanîn li kewniyê varebî û ew jî min gihand hêza zindî, taqa heyewiyê ew jî varebî. Êdî min dît ku tenmiyê beşeriyê gava min pirtûkên tenmiyê beşeriyê dixwend, tenmiyê beşeriyê tenê wilo sethî ne. Yanî çareser didin mero lê çaresiyekî çares wek helekî gelekî sethî nagihên esasê û bingeha ew ew problema cem me û nikarin ew problema hanê çareser bikin. Ew jî gor tecriba min pê re ji 2013 2014 îca. Problemên problemên ciwanan bêhtir çi ne jiyan? Çi keç, çi xort? Yekem tişt girêdan e. Yanî ne tenê girêdabûna hişkirinê yanî xort û keç na girêdana dê, bav, zarok. Ev girêdabûna hanê gelekî ez dibînim berbelav e. Wekî din tirs, tirs ji pêşerojê ev jî heye. Cemî jî hebû heta ana ez dikarim bêjim hîna baştir e. Lê tirs hertimî cem wa heye yanî tirs ji neserkeftbûn neserkeftbûnê gelek tirsê hene tirs hene awayekî giştî ez karim bêjim. Lê yanî ne tenê ciwan ez ne tenê behsa ciwanan dikim behsa mirov awayekî giştî dikim. Baş e jiyan meselen ciwanek ji pêşerojê ditirse ditirse bi ser nekeve. Ciwanek çawa dikare baweriya wî bi pêşerojê were û bibêje tevî hemû pirsgirêkan jî ez ê ez ê kesekî serkeftî bim yan jî keseke serkeftî bim. Ev yek bersiva wê hinkî ez karim bêjim ku kî re divê merok divê hinkî wek divê cezib fêm bike û nas bike ya kêşanê nas bike û fêm bike. Ji ber ku dibêjin ku her tişt li jiyana me de yanî li taqa heyewî de li hêza zindî de dibêjin ku her tişt li jiyana me de wilo sidfê nayê. Her tişt wek dibê sebebeke wê heye, sedemeke wê heye ku ketiye jiyana me. Ana ka tiştê ez ana dijîm sedema wa tefkîra min û tiştê ez hizir dikir ê li berê de gava ez ana hizirê xwe biguhurînim û gava ez ana wek dibê nas bikim ku ku yanî çiqasî be ez wek dibê hedefekî ji xwe re deynim. Çiqas ev hedef mezin be ya biçûk be jî bes divê ez hedefekî ji xwe re deynim da ez netirsim. Xwe ev mijarekî hinkî dirêj e û divê me ro têkeve. Gê îhtîmam heye meselen tiştê ku tu pêşkêş dikî di sosyal medya de ciwan giringiyê didinê li te guhdarî dikin tu pê dihesî ku te sûdek fêdeyek daye wan? Erê ez dihisim sûdek fêdeyekî dayî wan bi taybetî ji ber ku ez behsa hêza zindî dikim ne tenmiyê beşerî ye û ev jî kêm e li cem me. Ji xwe ez zana gelek tişte behsa gelek tiştên wek bê sivik dikim. Hîna tiştên girantir hene lê ez zanim ku civat ev tiştana qebûl nake. Wek min got kêşan yani qanûnê cezib. Qanûnê cezib gava ji bar bêjim hûn her tiştî ji xwe re cezibînin wê ji min re bêjin ev çi ştexalî ye yanî min jî min vî tiştî bawer nedikir heya min nas kir û min dît. Her tiştên yanî jiyana me me de mero. Dicesibîne ev tiştek gelekî besît e lê qebûl nakin. Yanî min ji te fêm kir ku divê mirov her demê pozîtîf, îcabî bifikire û atmosfereke baş, atmosfereke pozîtîf û îcabî jî yan jî baş li derdora xwe çêbike. Gelek spas Jiyan Emîn hem di jiyana xwe de hem jî di karê xwe de her serkeftî bî. Zor zor spas. Ji Viyanna ji Awusturya Nemsa bi min re.